Serî de em jî bi xêr hatina we dikin. Em salvegera PYD ku bîstê meha heyva ne em li we û li hemû temaşevanan pîroz dikin. Û ji xwe kongrê PYD jî ê dehemîn hat li darxistin. Em wî kongrê jî li we û hemû teva karmendên PYD û xebatkarên PYD û li tevaya pîroz dikin. Bi rastî jî li derxistina kongreyekî wekî di rewşa niha de di alîkî de êrîş, di alîkî de tevlîhevî, di alîkî de zor û zehmetî. Ema weke partiya PYD jî kongrê xwe di rojek wiha de li dar xiste. Ev jî Gaveke herî mezin e, gaveke herî pîroz e jî ku weke PYD bikarê di vî rewşa niha de kongrê xwe li dar xînê. Ji bo vê yekê jî em dîsan em dibêjin rastî jî partiya PYD ev 10 sal yanî kongrê dehemîn li dar dixînê jî hemî bi tekoşîn û bi kar û xebat. Rastî partî endamê vê partiyê ku di kar û xebatê de jî tim û tim Kar û xebatê xwe dikirin di xizmeta civakê de jî. Wekî her kes dizanê Partiya PYD partîkî siyasî ye ema partîkî civakî ye jî. Kar û xebatê wê ji bo rêxistinkirina civakê ye. Bi rastî jî ji bo rêxistinkirina civakê ye. Di aliyê wê kar û xebatê de hene. Sîstema PYD sîstema hevserokatî ye. PYD wextê ku kongrê xwe li dar dixînê jî li ser eser hinek rêbaza li kar derdixînê. Pêde pêde çûn heta giha merheleyê întîxabata. Întîxabat hatin derxistin destpêkê întîxabat ji bo hevserokatî. Tedî wek sîstema partiya PYD sîstema guhertin û veguhertinê tê de heye. Ne tiştekî daîmî li cem e wek partî nîne. Îro ev di hevserok in, sibe di hevserokê dî ne. Bi rastî jî birêz Asya Abdullah û Salih Mislim erkê xwe rabûn, karekî ku ket ser milê wan pêk anîn. Dûvre wek kongrê deha hat diyarkirin du hevserokê nû hatin derxistin, heval Xerîb His û heval Perîn Yûsif. Ji ber ku rastî jî em dîsa dibêjin partî partiya veguhertinê ye. Endamê meclisa partiyê jî gelek jî hatin guhertin. Ijmar jî hate diyarkirin. Te dî wek meclisa partiyê ijmarê me heye, ijmarê endaman e. Kongrê nehemîn ijmar pir zêde bî. Kongrê dehemîn ijmar kêm bû. Ser esasê sahata tê derxistin. Her pa her sahekî, her herêmekî Çiqas endamê meclisê pêwîst e li wî bajarî, li wî herêmê kar bikin, gorî wê tê diyarkirin. Ser vî esasî jî kongir hate lidarxistin, jimara meclisê jî hatin întîxabkirin, jimarek meclisa partiyê derketin û desteya hevseroka. Desteya hevseroka jî di wir de hate derxistin ji şeş kese hatin diyarkirin. Piştî wê deste heya indîbat li cem me heye. Hindiya heya indîbat jî ew jî kar û barê PYD dişopînî, çi pirsgirêkê PYD hene. Heya indîbat ev erkê wê ye pê radibê. Ew jî hate întîxabkirin. Ew jî hate derxistin. Piştî wê kongir ji xwe encamê kongirê jî bi rastî jî di roja kongir hate diyar derxistin. Roja ewilî 1300 kes tevlî kongirê û tevlî û mîvana ve. Ji ber delegeyê kongirê bi xwe bi 700 kes bûn. Lê ema tevlî û mîvana û hatina kesayeta ku tevlî kongirê bîyîn gihaşt 1300 kesa. Roja duyemîn 700 Kes ma 700 delege endamê partiyê man di kongrê de jî. Ê kongre roja di jî hate derxistin. Di roja kongre hate derxistin encamê kongrê bi rastî jî kongrekî serkeftî hate derbaskirin. Ji ber bi rastî jî PYD karekî gelekî zehmetî derbas dike. Bi taybet di PYD de jî destpêkê me got sîstema hevserokatî heye. Ji ber rola jinê jî esas e di PYD de rola ciwan e. Yanî him ciwan xwe di PYD de rêxistin dikin, him jin jî xwe tê de rêxistin dike. Berî wê, berî kongrê ku PYD tê lidarxistin, kongrê Meclisa Ciwana hate lidarxistin ser asta giştî partiyê û dû dû re kongrê Meclisa Jin ser asta giştî partiyê hate derxistin. Li vê dirkê weke rêveberî ji bo Meclisa Jin ku karûbarê PYD bi rêve bibin, Meclisa Jin jî 15, 12 heta 15 kesa meclisa jin jî hatin derxistin di vir de. Li vê dirkê tiştekî heye. Rola jinê di PYD de, jin jî hedefa wê ya esasî rêxistinkirina jina ye, gihandina hemû beşên jin ê ku di civakê de, him di aliyê siyasî de, him di aliyê civakî de, him di aliyê kesayetî de. Ji ber rastî jin jî weke rola xwe ya siyasî di nêv civakê de dileyzînê. Wekî her kes dizanê, berê de digotin jin di aliyê siyasetê de gelkî zeîf e, ema di rastiyê de jî kar û barê jinê jî hemû siyaset e. Wek Partiya PYD Meclisa Jin a ku tê de hatî avakirin, bi rastî jî jin rolekî esasî, roleke pêşengtî di PYD de dileyzê. Him di aliyê Meclisa Jin de, him di aliyê sîstema hevserokatiyê ku jin di PYD de kar dike. Yanî em bêjin nebêjin her kes dizanê ku wekî jin sîstema hevserokatî de taybet di kêleka zilamekî de zihniyeta zilam zihniyeta dewletê ye, zihniyeta zilamê berê ye. Hinekî jin wê zehmetiyê dikişînê, tekoşînê dike, li ber xwe didê heta ku bikarê bikarê sîstema rast bimeşînê wekheviyê, sîstema wekheviyê. PYD de ev kar û xebat tê kirin. Jin tekoşînê jî dike û jin li ber xwe jî didê û jin kar û xebatê xwe jî dirake. Û di rastiyê de jî jin gelekî diteebê. Ji ber ku jinên ku di nêv PYD de kar dikin ne hemû jinên yanî weke bijin qîz in, him dayîk in, him malbat in. Rixmê wê jî li ber xwe didin. Karê xwe yê esasî yê sereke rêxistinê dikin esas ji xwe re. Dû re karê xwe yê malbatî jî pêk tînin. Yanî vî rengê henê jî ku mesela jin rola xwe ya esasî dileyzînê û kêlekê de jî ciwan nefsê rolê dileyzînin. Him hereketa ciwan a şoreşger jî heye, ciwanên şoreşger lê wek partiya PYD'ê ciwanên siyasetmedar hene. Ciwan jî rola xwe di PYD de dileyzînin. Di hundirê kar û xebatê ciwana de jî rêveberîk ji bo ku rêxistina jinên ciwan. Jinên ciwan jî ji ber ku rêxistinekî esas e, rêxistina jinên ciwan jî tên darxistin. Ser vî esasê jî yanî kar û xebatê PYD tê kirin. Biryarê ku di kongreyê ciwana de hat derxistin biryarê yekemîn azadî ji bo Rêber Apo fîzîkî di nêv me de bimîne. Biryarê yekemîn di nêv kongreyê Meclisa Jin de jî ku hate derxistin Biryarê yekemîn ji bo azadî ji bo Rêber Apo fîzîkî di nê me de bê. Biryarê Kongreyê Giştî jî ê Partiya PYD dîsanê jî biryarê esasî yê sereke yekemîn azadî ji bo Rêber Apo fîzîkî di nê me de bê. Ji ber bi rastî jî yanî yanî kar û xebatê PYD ser vî esasî tê kirin. Gelek biryar di kongreyê de hatin standin. Him rêxistinkirina civakê, him gihandina hemû Neteweyên ku di nêv civakê de, him di aliyên partiyên siyasî de, him di aliyên kesayetên di nêv civakê de, him ev eşairên li erebiyê gihandina hemû va kesayeta. Ji ber ku rastî jî erkê yekemîn partî ji bo ku yekîtiya Kurd bê çêkirin. Ji ber ku Partiya PYD'ê ev çend sal e jî vî kar û xebatê dike ji bo darxistina kongrekî netewî bê çêkirin ser asta giştî partiya. Bi rastî jî gelek partiyên tecawub bi partiya me re dikin jî ji bo wekheviyê, ji bo yekîtiya Kurda. Yekîtiya Kurd jî ji xwe yanî em dizanin jî yanî gelek kes hene ji bo yekîtiyê hazir in. Hin kesayet hene ji bo yekîtiyê jî xwe amadekarî nabînin û yekîtiyê çêbikin. Ji xwe zaten hedefa PYD esasî jî ji xwe ev e. Bi rastî jî partî ne ji îro de ne bes kongrê de. Bi rastî jî ev jî biryarek biryarê kongrê ye. Hem Tekoşînkirin ji bo va menatiqê ku hatîn dagirkirî jî û ya di doyê jî ji bo yekrêziya kurdî û ji xwe zaten ji bo mufewadata timî PYD hazir e ji bo mufewadata. Yanî şîara me ya esasî êno em la merkeziyetê dimeşîn. Ji xwe ma em bijin bi rihê berxwedaniya ku tê kirin tedî bi rihê gotina jin jiyan azadî, bi rihê fedekariyê, bi rihê bangawazî ji bo azadiya Serok Apo. Ji xwe PYD esas hedefa wê ev e. Yanî em dibêjin gotina me ya sereke em ji bo hemû vada de hazir in û em şer li ser kesekî naxwazin, em naxwazin êrîşî kesekî bikin. Bes ê ku êrîşê me bike jî em destê xwe li ber xwe radikin, em dikarin himber wa êrîşa jî bisekinin. Bi rastî jî himber va êrîşî ku li ser me tên kirin PYD ew jî bendek ji bendê wê ye tekoşînkirin li ber xwe bide himber va êrîşa. Û ya du jî ji bo yekrêziya Kurd jî PYD berê de jî em dibêjin ji bo yekrêziya Kurd PYD timî hazir e. Ji bo mufawadatê ji bo Şamê jî bi rastî jî ji xwe ya esas jî ev e. Ji ber ku em di yek civakê de ne, di yek erdekî de ne, timî timî hedefa me ne parçekirina Sûrî ye. Yanî wek em nabêjin em ê parçe bikin Sûrî, lê heqnê me, hiqûqnê me hene, em heq û hiqûqê xwe dixwazin, feqet la xeyr me tiştek dî Tirkiyê nexwestiye û em hazir in ji bo mufawadatê ji bo Sûriyê, ji bo hemî kesî jî heta welew rixmê ku êrîşê ku dewleta Tirk dikê îro li hemû ciha de êrîş li dewleta Tirk li ser me dikê, dîsa em hazir in ji bo mufawadata bi hemû kesî re bikin, bi hemû beşa re bikin. Em bangawaziya me ji bo dinya alemê ye, ji bo hemî munezematê hiqûqil însan, cem hemî kesê ku dewletê ku netewî. Em bangawaziya me ji bo her kesî ye, em wekheviyê, yekîtiyê, ji bo biratiyê, ji bo huriyeta xwe, ji bo azadiya xwe em kar û xebat bikin û em hazir in wek PYD ji bo hemû tiştî jî di nêvê civakê de bikin. Ev hemû tiştê ku em dixwazin jî hedefa me rêxist yanî azadiya civakê ye, rêxistinkirina civakê ye. Perwerdekirina civakê, civakeka serbixwe û azad jiyan bikê. Yanî hin hiqûqê civakê hene civak jî him ji me dixwaze wek partî, him ji hemû saziyên me yê ku tên darxistin em weka hereket bi giştî em bi erkê xwe rabin. Û ji xwe zaten em wek partiya PYD em tim sozdarî vê civaka xwe ne ku em hemû bi erkê xwe rabin bêxin di xizmeta civakê de. Bi rastî gelek biryarên din jî hatin standin yanî di kongreyê de gelek biryar hatin standin. Biryarên gon esas ê ku sereke him tedî ev dagirkerî heye him meselê va menatiqê me miletê me yê ku îro di muxeyemata de jiyan dikin. Ji bo ku em destekdayîn ji vî miletî re piştgiriya vî miletî sekinandin kêleka vî miletî de Em li miletê xwe xwedî derkevin. Em wek Partiya PYD sozdayî vî gelê xwe ne, di vî aliyê yanê de jî em xwe têxin di xizmeta civaka xwe de.